Na çavê her kesî li rê ye ku kengî şandeya Kurd a hevbeş ji Rojavayî Kurdistanê berê xwe bide Şamê ji bo ku heqê Kurdan li wê derê nîqaş bikin, bidin û bistînin û bikarin bi riya diyalogê mafên wan bi dest bixînin. Îro şandeyek hatiye avakirin ji hemû aliyan li gor ku li ser li hev kirine 10 endamên wê hene. Yek ji wan jî Ehmed Silêman e. Ehmed Silêman ê ku vêga di nava şandeya Kurd de cihê xwe digire dibêje ku ew ê ne ji bo dijbertiyê lê belê ji bo çareseriyê berê xwe bidin Şamê. Ew ji malpera Nûmedya 24 re eşkere dike ku çareserî di Sûriyeke demokratîk û nenavendî de ye. Ancak bi vî awayî bikarin hemû pirsgirêkan û di nav de doza Kurd çareser bikin. Ehmed Silêman balê dikişîne ser wê yekê ku banga Birêz Ocalan ya ku ji bo PKK'ê kiriye, hişt ku rewşa Rojavayî Kurdistanê baş bibe nexasim ku êrîşên Tirkiyê da rawestandin. Endamê Şandeya Kurd a Hevbeş Ehmed Silêman eşkere kir ku armanca sereke ya danûstandinê peydakirina hemû şert û mercan e da ku pirsgirêka Kurd li gel Şamê were çareserkirin. Ev pirsgirêk bi naskirina heqê Kurdan di destûra Sûriyeke demokratîk û nenavendî de ye. Her wekî dibêje ku ew berê xwe didin Şamê ji bo pirsgirêkên xwe çareser bikin û ew bawer in çareserkirina pirsgirêka Kurd ji berjewendiyên Sûriyê. Ehmed Silêman dibêje ku tişta cuda ya vê şandeyê ew e ku dê diyalogê bi Şamê, hemû pêkhateyên Sûriyê û civaka navdewletî re bike da ku pirsgirêka Kurd çareser bike. Her wekî destnîşan dike ku gerek nêrîn û helwesta endamên şandeya Kurd yek bin û xwe dûrî berjewendiyên partîtî bixin, çimkî cudahiya helwestan dê şandeyê li beramber Şamê lawaz bike. Endamê şandeya Kurd eşkere dike ku rola pkk, pdk û YNK'ê di pêkanîna lihevkirina aliyên Kurd de heye û hêvî dikin ku ew vê helwesta xwe dewam bikin û piştgiriyeke navneteweyî ji bo çareserkirina doza Kurd dabîn bikin. Ehmed Silêman dibêje ku banga Birêz Ocalan di demeke pir girîng de hat û bê bêguman biryara kongreya pkk ya berî serdana Trump ji heremê re wê bibe sedem ku Kurd bibin hevparê aramî û aştiya li heremê. Her wekî biryarên pkk bi rengê erênî bandor li Kurdên Rojava jî kir û helwesta Tirkiye guherand. Di heman hevdîtina xwe de Silêman got ku banga Birêz Ocalan zexta êrîşkarî û dijminatiya Tirkiyê li heremê sivik kir û bi hevkariya koalisyona navneteweyê êrîşên Tirkiyê hatin rawestandin.